tarîtiyekê ronahî te. Çawa ku Kawayê Hesinkar agirê Newrozan li Kurdistanê pêxist, tarîtî li ser Kurdistanê rakir, nameya Rêber Ocalan wek agirê Newrozan careke din dilê her Kurdekî ronî kir. Ji dosyekî taybet dema we baş be bînerê me. Em careke din bi dosyekî taybet bi hev re ne. Bînerê me îro li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriya gel dakete qadan û kêfxweşiya xwe anî ziman. Li bajarê Qamişlo û li Parka Azadî jî weke ku li pişt min tê diyarkirin bi sedan kes daketine qadê û kêfxweşiya xwe li dar dixin. Em ê bi hev re derbasî nava şahiyê bibin, coş, moral û kêfxweşiya gel bi hev re nas bikin. Hîn jî hestê dayika bi hev re nas dikin yadê bo we dem baş. Bi boneya vê rojê em hestê we nas bikin. Piştî 27 sala cara yekem dîmenê Rêber Ocalan belav dibe hestê we çiya wek dayik? Rastî kêfekî yanî bê dawî ye. Ji ber ku ti car me bawer nedikir, erê digotin serdanê Rêbertî çêbûyî, malbat serdan kirî. Me ti carî bawer nedikir ku bi vî rengî ev nêzîkayî çêbibin. Ji ber ku mubaderê gel ê şandeyê û talîmatê Rêbertî encamê wêna ev encam derket û milet kêfxweş e ku rojên giring li pêş ya me ne û wê serkeftin û destkeftinên herî giring ji bo gelan wê di nava şoreşê de wê çêbibin yanî ji bona me rojekî şahî di cîhanê tevayî de piştî 25 sala rojekî wilo xweş û geş dengekî wilo xweş hat guhê me em gelekî kêfxweş in. İnşallah di rojê azadiya Rêbertî de me kêfê me xweştir bin û bilindtir bin. Biratiya gela wek heviya civakê wê pêk hatî û pêk tê jî milet şiyar bûyî nema miletê berê yî. Milet nema serê xwe datîne. Yanî giyay bawerîkê wê ji wê baweriya xwe danekeve. Serkeftin ji bo we. Min ha dayika Wetha jî li gel me ye em bi hev re hestê wê nas bikin. Yadê em hestê te bi boneya vê rojê piştî 27 salan cara yekem e hûn dîmenê Rêbertî dibîn hestekî çawa cem we de ava kirin. Xwedê hin kenê me dihat û hin giriyê me dihat hevala min. Ez silavê xwe ji vir heta Îmralî Rêber Apo dikim û pir kêfa me tê kêfa me li ciyê. Îro em li Parka Azadînê em şahiyê çêdikin. Ema me kolana û çalakiya bin hîn jî ne bes e. Heta ku em rêberê xwe himêz bikin di nav xwe de. Heta ku em rêberê xwe azad bikin li nav xwe de fîzîkî bibînin. Yana em pir kêfxweş in û em ji vir heya Îmralî silavê xwe çînin. Bi rastî em heyecanî ne em nikarin çi bêjin. Ema serokê me jî bes e. Ev 76 sal kirî ketî 77 yanî di wê emrî wî mezin bûye û wek bêje ev 26 salî ketî 27 dijî di Îmralî de yê êdî bes gerek em serok li nav xwe dibibînin. Heta ku rêberê me azad nebe ji xwe em azad nabin. Em jî dibên em ê li kolana û çalakiya bin heta ku em wî fîzîkî bibînin. Em van van dinyayê jî dikin. Îro 26 salê Rêber Apo di wê Îmralî de yê yanî sûcî wî tune bû. Sûcî wî ji destpêka sewre rakir hemû mikewnat, hemû dîn û ol kirin nav xwe de. Şehîdê me ya wilî heqî qerer bû Tirk bû. Ji bo ê însanetiyê dixwaze gerek ne îro 26 sal di Îmralî de ba. Ê wekheviyê dixwaze, ê biratiya gela dixwaze, ê demokratiya rast dixwaze rêberê me yê. Heta em wî azad nekin ji xwe em jî azad nabin. Û em ê li kolan û çalakiya bin heta em rêberê xwe di nav xwe bibînin himêz bikin. Spas, spas dikin ya. Spas dikim ji we re jî. Belê bînerê men ha dayikeke din jî li gel me ye. Ya dê dem baş, kêfxweşiya we, coş û moralê we îro çi ye em nas bikin. Bi rastî. Têrê nake ew coş, ew heyecan. Wek dibêjin canê me, fîzîka me, hestê me em nema zanin çilo wesif bidin. Em çima em çilo pesnê wê bidin. Xewn û xeyalik bû ji me re. Ev 27 sal tecrîd li ser Rêber Apo girtiye heps û zindanê Tirka de yanî tecrîdekî giran li ser dimeşiya û sefa wî ne di nav me de jiyan dikir û têra me dikir ku em sed sal dijî li pêş de em ser bijîn. Nama ku Rêber Apo şandiye barê me pê giran kiriye. Bi rastî ev barekî tê ser milê biçûk, mezin her kesî. Çi mukewînatê ku li vê dekê jiyan dikin her çar perçê Kurdistanê wek miletê Kurd bandora xwe li der û dorê xwe jî gişî kiriye. Her kesî xwe erkdar bibîne vî barê hanê li hevdû par bike ji bo ku em karibin vî barî rakin îrada herî mezin qewetekî bêhampa wek ku me destpêkê dest pê kir û heta roja îro jî em çilo bi israr bûn. Çilo hêvî û wek dibêje hêviya me hebû ku em vê rojê bikin ji wê xewnê derxînin û bînin waqe me zanîbû ku ev rol pêşiya me de lê demekî dirêj bû ew demaya jî yanî neheqîk tê de hebû edaletik tê tune bû dewletê navnetewî wek dibêjî Liv û tevgera xwe bi şeklekî rast, bi demîr, bi ûjdan pê nelîstin û pê ranebûn. Me hêvî dikir ji wilo zûtir û çêtir bêtir yanî em ne xwînxwaz in, em aştîxwaz in. Nama Apo ji me re dibêje em civakekî aştîxwaz, em civakekî demokrasî, her kes wek dibêje mafê me parastî be. Bi çanda xwe, bi çi ol, bi çi reng û dengê xwe tevlî bibe û em mafê her heqî jî her kesî jî mafê her kesî jî li cem me heye wek partiya me fesihkirina hilkirina PKK ev jî gavekî bi wek dibêje bi dîraseteke dîrokî bû li ser ketkirin bû xebatkirin bû îro roj bi saya ked û xebatê şehîdê şehîdê me û xwîna şehîdê me û malbatê me nî got banga Serok Apo û tevlîbûna wan a dorpêçkirina wan a li dora Rêber Apo em giyanê vê nuqtê û em ê îşallah li gor wê bin û barê ku bê ser milê me em ê rahjênê û berdewamiya wê na û em û Rêber Apo dilek in canek in em ji hev nayên qutkirin û em ê fîzîkî îşallah Rêberê xwe bibînin û em ê dengê wî na bibihîzin wecih li wecih bi hest û himêz bi hestê dayik bi kelecana dilê dayika. Bi îrada jinê em ê her tiştî derbas kin û em ê rêberê xwe zû ne dereng nav xwe bibînin û em li bende vê rojê bûn û elhemdulillah ku em giyanê û me dît û çi jî dibi bera bibe. Em xwedî îrade ne, em xwedî hest in, em xwedî maf in. Mafê me jî wer hek însanî her însanî heye ku em Çanda xwe, zimanê xwe, adatê xwe, teqalîdê xwe, her tiştî. Em jî wek her miletî, wek her însanî rêberê me jî heye û rêberê me gelekî ezîm û hêja ye û em fedekarê Rêber Apo ne. Em bi qurbana Rêber Apo bin. Em nema zanin em ê çilo hestê xwe bînin ziman. Bi rastî min nama wî xwend û min lê guhdarî kir. Yanî di wa Geliyên ku min lê guhdarî dikir min bi ber xwe nedî. Yanî kelecanekî wilo di dilê min de bû, mereqekî wilo di dilê min de bû. Elhemdulillah bi cî hat û em em dîsê dibêjin bi keda hevalê me yê destpêkê ne û bi keda şehîdê me yê û em giyan xewn û xeyalê şehîdê xwe û elhemdulillah şikir ji Xwedê re û em memnûn in û em û serokê xwe înşaellah em ê hevdû zû û ne dereng bibînin. Spas, spas dikin ya dê ji bo hestê we gelek spas. Bijî berxwedana Qesedê. Bijî berxwedana Apo. Û zê bêjim Kurd û Kurdistan. Bijî berxwedana Kurd û Kurdistan. Û zê bêjim zê diyarî bikim Şehîd Harûn, strana Şehîd Harûn. Ez şehîdim pekure warim. Hêsirê çavê dayika me. Ez şehîd im pekure wan im. Hêsirê çavê dayika me. Ez ji giyana jiyanê me. Ez ji giyana jiyanê me. Ez fedayek neştî mame. Ez fedayek neştî mame. Ez şehîd im pekure wan im. Hêsirê çavê dayika me. Serokê gelê me yî rêber û rêzanê me yî Tu serokê gelê me yî rêber û rêzanê me yî Çavê me tim riya te ye armanca me dîtina te ye Çavê me tim riya te ye armanca me dîtina te ye. Belê bîner û temaşevanên ezîz em bi hev re derbasî nava şahiyê bûn. Hez, moral û coşa dayikan me nas kir û me bi we re parve kir. Hestekî ku nayê li ser ziman ku mirov pênase bike. Xweşî derbasî dilê her kesî bû, kêfxweşî derbasî mala her kurdekî û dostê wan bû. Li vir jî em digihêjin dawiya dosya xwe. Xatir ji we dixwazin heya dosyekî din her bextewar bin.